Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Temena insan a Firavun bune. Rabbi med Kur'an-ı Kerim'de derbare teşebbüsa beni Adem u ilah bune de dibêje ku dema ku ew xwe müsteğnî dît ifade dike û dema ku vêyekê dibêje ne wek sal wek giyaştina hêz û quwetê izah dike. Feqet dîsa jî ji bo vêyekê em dikarin kêm zêde temenekê derînin. Heta berî ku em temen û salan tespît bikin, em dikarin bi rehetî tespît bikin ku ka ne kîjan sal û temenin. Misal, ev temen ne temena zaroktiyê ye. Lewra zarokekî ku bi tena serê xwe nikare bijî û her tim ihtiyaciya wî bi dê û bav û der û dora wî heye û nikare meylî Firavunbûnê bike. Lewra ew zarok bi tişiklî ne müsteğnî ye û bi saxiya hinek kesên din ên li der û dora xwe dikare li ser piyan bisekine. Piştî qonaxa zaroktiyê qonaxa îxtiyarbûnê jî ango heyama ku meriv ji dest û piyan dikeve û bi saxiya zarok û nêviyê xwe jiyana xwe didomînê de jî nikare meylî Firavunbûnê bike. Ev tişt ji teref her kesî ve baş tê zanîn. Lêbelê ez vêyekê ji ber du hêlan ve tînim ziman. Lewra Rebbê me jî van heyaman tim û tim tîne bîra me. Awilî ji bo ku em toğyan nekin, nekevin xefletê, Rebbê me qala zaroktiya me, qala xulqîna însan a ji axê û heta qala wek nüfteyekê di rehma diyan de cî girtina însan dike. Dûra jî qala îxtiyariya me dike û li bîra me dixe. Rebbê aleman berê me her tim dide mazî û îstîqbala me da ku em heddê xwe bizanibin. Ya duyemîn û muhîmtir jî ev e. Rebbê me ji me daxwaz dike dema ku me hinek kesan dawetî Îslamê kir û ew kes xwe tiştek hesiband û quretî kirin, em van her du heyaman ango heyama zaroktî û îxtiyariyê di bîra wan bixin. Xwedê însan ji dilopeka av afrandiye. Vêca tu dinêrî ku vaye ew ji Xwedayê xwe re dijminekî eşkerê ye. Nehl ayeta 4. Ma însan nabîne ku ew ji dilopek av afrandiye. Lê tu dibînî waye ew bûye dijminekî eşkere. Yasîn ayeta 77. Benî Adem ji ber ku ji nû ve zindîbûnê eglebê di van heyam û Firavunbûnê de înkar dike, Rebbê me van kesên bi vî awayî bi heman şeklî dibe maziyê û îstîqbala wan di bîra wan dixe. Gelî mirovan, ger hûn ji saxbûna piştî mirinê gumandar bin, bêguman me hûn pêşî ji axê, pişre ji dilopek av, pişre ji xwîna meyandî, pişre ji perçe goş ku xulqiyeta wî di navbera kifşbûn û nekifşbûnê de bû afirandiye da ku em qudreta xwe ya bêsînor ji we re eşkere bikin. Em ya bivên heta demekê navlêkirî di malzarokê de dihêlin paşê em ê we zarok ji zikê dayîkê we derbixîn. Pişre hûnê bigêjin çaxa xurtiya xwe. Hin ji we dimirin û hin ji we dê bimînin heta pîr û kal bibin. Hetanî ku piştî ew zana bû ew tiştekî nizanibe. Tu ser erdê jî dibînî ku ew hişk û hola ye. Lêbelê dema ku em avê dadixînin ser wê ew diwerime. Bilind dibe û ji her texlîtî şênahiya sipehî derdixiye holê. Hec ayeta 5. Welhasıl ez bi kurtasî dixwazim vêyekê bibêjim. Dema ku me însan dawetî Îslamê kir, eynî bi vî meqamî mazî û îstîqbalê di bîra muxatabên xwe bixin. Bi silav û duayan.